Silav hevalnom. Em vê dersa xwe da li ser qertafên tewangê bisekinin. Qertafên tewangê çend hebin? Ew bi kêrî çi tên? Divê em çima wan bikar bînin? Ew kîjan dem û rewşan da derdkevin holê û tewanga hundirîn çi ye? Em ê bi giştî bi tevê mînakan bersivak van pirsan bidin. Lêbelê divê em pêşî hinekî behsa tewanga giştî bikin. Ji ber ku hevalno ev tewanga giştî bi rastî jî girîng e, divê em fêm bikin. Em niha lê binêrin ka Celadet Alî ji bo tewangê çi gotiye? Dûr em ê lê binêrin ka Kurdî de çend jîre peyv hene, ji wan çend jîre ditewin û çend jîre natewin. Hevalno Celadet Alî ji bo tewangê wiha gotiye. Zimanê Kurdmancî zimanekî tewangbar e. Yanî bêjeyên wî di qisetê da weke xwe namînin û li gora cihê ku di qisetê da dikevin û wezîfeyê ku li ser xwe digirin têne tewandin û hin parkît yanê paşkir bi wan ve dibin an hin tîpên wan bi tîpên din diguherin. Celadet Alî ji bo tewangê wiha gotiye. Hevalno tewang bi giştî mirov dikare wiha pênase bike. Dema ku em daxivin guhertina denganin di peyvan da. Em bêjin peyvekî dema ku em daxivin nav hevokê da diguhere ew peyv tewangbar e. Yan jî tewang bi giştî guhertina dengan e nav peyvan da. Dema xeftinê de. Zimanê me da 10 cîre peyv hene. Celadet Alî ji bo van hemûyan negotiye ev peyv tewangbar in. Yan jî em bêjin tên tewandin. Lê çi gotiye? Gotiye guherbar. Yani ji bo peyvên ku ditewin li wan hin qertaf zêde dibe. Hinek deng diguherin ji wan re gotiye peyvên guherbar. Halbikî hevalno ev peyv di eslê xwe de tewangbar in. Çima tewangbar in? Dema ku mirov li şîroveyên zimanzanên me yên niha dinêre û mirov li zimanzanên Ewropayê dinêre, tewangê wiha şîrove dikin. Dibêjin ku tewang guhertina dengan e. Guhertina dengan e. Peyvek nava xeftinê da wekî xwe nemîne, em bibêjin lê hinek qertaf zêde bibin yan jî deng têda biguherin, ew tewang e, yani guherbarî ye. Îjer ev peyvên guherbar bi xwe eslê xwe da tewangbar in hevalno. Ev peyvên ku niha binêrin me rêz kirine ev cireyên peyvan, wekî peyvên guherbar Celadet Alî gotiye. Ji bo van peyvan ev hemû guherbar in. Mesela navdêr guherbar in. Navdêr mesela Zelal, em bibêjin wekî Zelal, Pelşîn, Reşat, Pênûz, Hirmî, Şîr. Ev nava xeftinê de tên guhertin. Li wan hin deng zêde dibin, qertaf zêde dibin. Zayan de wan nîşan dide, rewşa wan nîşan dide. Em bêjin taybetiyên wan nîşan dide. Yekjimarî û pirjimariya wan nîşan dide. Loma guherbar in. Mesela navdêr guherbar in. Zimanê me da navdêr guherbar in. Mesela veqetandek jî. Veqetandek mesela ê wekî xwe namîne yan jî a wekî xwe namîne. Ew jî li gorî zayendê, li gorî em bêjin hejmarê mêjerê tên guhertin, ew jî wekî xwe namîne. Mesela rengdêr. Rengdêr tewangbar e hevalno. Rengdêr tewangbar in. Çawa tewangbar in? Mesela em bêjin gava ku em dibêjin bilind, li vê derê em payaya hevrûkirinê lê zêde bikin dibe bilindtir. Çi bû? Guherî. Peyv guherî wekî xwe nema. Yan jî em bêjin germ, germtirîn. Mesela xweştir. Yan jî baştir em bibêjin. Cînavk mesela ditewin. Em bêjin cînavkên me yên xwerû hene. Ew natewin, lêbelê cînavkên me yên tewandî hene. Cînavkên şanîdanê hene. Cînavkên pirsiyariyê hene. Cînavkên em bibêjin hejmarnavan hene. Ew guherbar in. Ditewin. Mesela em bêjin cînavk ez, tu, ew, min, te. Mesela wî, wê, vê, wî, van, wan, kîjanê, kîjanê. Binêrin cînavk tên guhertin. Ev jî tewangbar in. Ji xwe em ê vê dersê de hevalno em ê li ser qertafa van cînavkan jî bisekinin. Cînavkên tewandî, cînavkên şanîdanê û cînavkên pirsiyariyê. Em ê li ser tewanga wan jî bisekinin ji ber ku qertafên tewangê van cînavkan da derdkeve holê. Lêker dîsa lêker guherbar in. Lêker nav axeftinê de em bibêjin dema niha, dema bê û dema bêya nêzik da her çiqas wekî hev tên kişandin lê
demên borî de deng li wan diguherin mesela. Em bêjin lêkera avêtin em hildin dest. Mesela ez diavêjim dema niha de gavaka em bibêjin min avêt dema borî de binêrin avêj bû avêt. Deng guherî. Ev çi bû? Bû tewang. Lêkerî jî ditewin. Mesela hejmarnav. Hejmarnav ditewin. Hejmarnav ji bilî yekê hejmarnavên din hemû nêrin. û dema ku em bêjin pirjimar be qertafa anê digire. Em bibêjin ji bîstî ji jor de em bêjin qertafa iyê digire. Ev jî guherbar in. Mesela hoker. Mesela em bêjin îşev pêra li jor. Mesela li jêrê em dibêjin li jorê. Ew jî tên guhertin wekî xwe namînin. Ji ber vê yekê hevalna ev peyvên guherbar hemû tewangbar in. Heman demê de. Li vê derê çend cure hene? Heft cure peyv hene ev guherbar in. Ev tewangbar in. Celalet alî ji bo van gotiye guherbar. Peyvên guherbar. Lê ev peyv heman demê de peyvên tewangbar in. Peyvên neguherbar wekî daçek, gîhanek û baneşan. Ev naguherin hevalna. Em çi bikin jî nav em bibêjin axaftinê de ev nayên guhertin. Mesela daçek li her liye, bi her biye. Natewin, deng li wan zêde nabin. Mesela bi nabe bî yan jî bê. Yan jî em bibêjin gîhanek lê, ku û bes loma ev naguherin. Van da deng em bibêjin lê zêde nabin. Em bibêjin gavaka em dibêjin lêbelê her tim wekî xwe dimîne. Em ji lêre nabêjin lî yan jî lan. Em wisa naguherînin. Mesela baneşan pî û xweş lo erik hey gidî. Mesela binêrin van da guhertin çê nabe. Em bêrin van da zayan nîne. Loma jî hevalna ev peyvên neguherbar mirov dikare bibêje peyvên netewangbar in. Bi vê awayî me çend heb cure peyv nîşandan? 10 cure ji wan heft cure tewangbar in, guherbar in, 3 cure jî neguherbar in, netewangbar in. Em niha derbasî qertafên tewangê bibin hevalna ji ber ku mijara me esasî em ê vê dersê de li ser bisekinin qertafên tewangê ye. Hevalna qertafên tewangê rewş, zayend û mêjerê nîşanî me dide. Em bi saya qertafên tewangê em fêm dikin ku peyvek yekjimar e yan pirjimar e, nêr e yan mê ye. Me got rewşê nîşan dide. Em bibêjin kirde ye yan bireser e, ev tewang nîşanê me dide. Nava axaftinê de. Mesela em bibêjin em rewşa peyvekê em dixwazin hîn bibin. Ew peyv kirde ye yan bireser e, nêr e yan mê ye, yekjimar e yan pirjimar e, em li çi dinêrin? Em li tewangê dinêrin. Em ji vê re dibêjin qertafên tewangê. Yan jî mirov dikare bibêje gireyên tewangê. Hevalna peyva tewangê ji lêkera me ya tewandinê tê çemîn, çemandin. Yani heke em bibêjin hûn merex dikin dibe ku hin kes bipirsin bibêjin tewang çi ye? Tewang ji tewandinê tê. Mirov tiştekî ditewîne wisa hesin ditewîne tiştekî ditewîne lê ew tewandin ne ev tewandinê hevalna. Ev guhertina dengan e. Yani divê gavaka em dibêjin tewandin ne ku em wekî hesin ditewînin. Em diguherînin, em dengan diguherînin. Ca ji vê re dibêjin tewang. Em bibêjin ji bo qertafên tewangê em dibêjin qertafên tewangê. Tewang jî ji xwe tewanga giştî me hinekî behsa wan kir. Mesela me behsa tewanga lêkeran kir. Ew mijarek bi serê xwe ye. Yani ji bo wê divê mirov vîdeoyekî çêke. Ji bo cureyên din divê mirov çend hev vîdeoyan çêke bi rastî. Lê em ê vê dersê de li ser qertafên tewangê bisekinin. Hevalna qertafa tewangê ê yekjimar û mê ji bo navderên mê em bikartînin. Qertafa tewangê î yekjimar û nêr em vê ji bo navderên nêr bikartînin. Qertafa tewangê an em vê jî ji bo pirjimariyê bikartînin. Em ê niha lê binêrin. Pirsa me çi ye hevalna tewang kengê derdkeve holê. Divê hûn vê rêzê bişopînin û li cem xwe not bigirin. Ez ji kerema xwe. Bi rastî ji heke hûn dixwazin vê mijarê fehm bikin, divê hûn li cem xwe not bigirin. Min li gorê rêzê min wisa rêz kir. Yani min wisa tespîtek kir. Lê çend rewşên din da jî tewang derdkeve holê min ew nenivîsîn. Min got bila mijara me zêde dirêj nebe. Lê bi qasî em bêjin 6-7 rewşan da tewang derdkeve hemberî me.
منافر اسکرا من حال بنرن تاوان کنگی درد که به هولی یک دمان ها دا برسر دتاون اولا و جبیر نکن یک دمان ها دا برسر دتاون پرسا ما چیه تاوان کنگی درد که به هولی مگاودن بس تاوان یکر بس تایبتین و یکر بکری چتین مکر ایجار تاوان کنگی درد که به هولی املوی دنیرن دمان ها دا برسر دتاون و هجماره بیر نکن یک دمان ها دا برسر دتاون ما گفت کرتافا ایج بو نافدرن می ام بکارتینن کرتافا توانگی ای مثلا او دریای دبه دلشا دسمال دشو ازوی وری دکم سرحد عربه د آجو برفین خورنه چه دکه ماسه پاکش بکه بنر نوان لوی داره او دریای دبه لوی داره کرده کی جانه کرده کیه اوه لوی داره جناف که اوه لوی داره برسر کی جانه دریای کی دبه او دریای دبه لوی داره برسر اما دریای لوی داره پیوبر اما جی دبه یان هکم بخوازم ام کرده تثبیت بکن ام فهم بکن که کرده ام چوا بدست خن ام پرسا کی دکن کی دبه او دبه چه دبه دریای دبه یعنی کی دبه دلشا دسمال دشو مثلا لوی داری حوالو برسر اما دسمال ام چوا فهم بکن دسماله بنرن لوی داری کرده خوارو برسر توان دی بویه اتي تواندن تويايا برسر تويايا دلشا دسمال دشو مثلا ازوي وريدكم لكرا ما وريد كرن هي يعني اوغر كرن قالكم ميوانك تي مال مرو چدكه مرو وان دشينانا وسا بوان درد كبه دروا او وري كرن ازوي وريدكم مثلا سرحد عربه د اجو لوي داري پرسا مچیه حوالنو توان کنگی درد که به حالی دمان ها دا برسر دته و لوی داره برسر اما کی جانه گلا که هم دو بجن سرحد عربه داجو لوی داره کرده سرحد برسر عربه پیو برجی آجوتنه ام پرس کن سرحد چه داجو؟ سرحد عربه داجو برفین خوارنه چه دکه بنان لوی داره پیو خوارنه نافدیره تویایه و لوی داره برفین کرده ماسه پاکش بکه لوی داره ماسه دیسا روای فرمانی دا دویایه پرسا ما دیسا دوان کنگی درد که به حوله دما نها دا برسر دتوان هوانو نافدرین می دتوان اموه که دزانن لی زمان ما دا قایده یک هی او قایده چیه؟ دوی همون نافدر بتوان یعنی چن نافدرین نیر چن نافدرین می دوی همون نافدران بتوانن جر اف کرتافا توانگی جبو نافدرین نیر ای یک شمار و نیر جبو نافدرین نیر حوالان بکارتینن جبو نافدرین نیر مثلا از لحسپی سوار دبم به پرانی واته گوتن از لحسپی سوار دبم لحسپا کت لی سوار دبی نیره تو چما جه حسپا نیره دبی جی از لحسپی سوار دبم دما کم ببینم از لحسپی سوار دبم هم بس حسپا که میدکن لی کم لحسپا که نیر سوار ببن و چخه مبینش از لحسپی سوار دبم مثلا روحات دری ودکه لوی دری اولنو دری پیوکه نیره جبر که به ای قدیه یه آوه دری تیپا پیوگریدانیه و ای آوه دری جه کرتافت دوانگی هم فهم دکن که دری لوی دری هم پیوکه نیره هم جی برسره مثلا پرس بکن کی دری ودکه روحات دری ودکه لوی دری کرده درکت خوله لوی داری لیکر وکرن یجی دبه پیوبر نازان هوزانی دبه بنر نازان هوزانی دبه هوزان لوی داری ناوی امبیشن زلامه که ناوی زلامانه نازان ناوی جنانه هنزانه نازان هوزانی دبه لوی داری هوزان جبر کو بیه برسر رو شاخو نشان داده رو شاخویت دوان دی نشان داده هکم ببیشن اموها ببیشن نازان هوزان دبه هکم موسا ببیشن
Yani nazan hozan dibe ki kirde ki bresere ki dibe ne diyere. Leğen bibejin nazan hozani dibe ve çeken film dikin ku kirde nazana hozani lve deri bresere. Jixo me çi got? Me got deman hada breser diteve. Lve deri bresere me hozaniye. Ewi nabine. Ewi nabine. Dîsa gava ku em dibêjin ew nabîne li vê derê hevala me cînavkeke tewandî bikaraniye cînavka tewandî wî ji bo navderê nêr em bikartînin ji bo mirovan û ji bo tiştan em bikartînin î kartafa tewangê derketiye holê. Me gava din çi got serî da me got kartafên tewangê cînavkan da jî derdkevin. Lo em ê wan jî nîşan bidin. Ew wî nabîne. Li vê derê ew dibe çi dibe kirde wî bireser nabîne jî Kerem beranî serjê dike. Kerem beranî serjê dike. Li vê derê me dîsa peyva beran tewan ji ber ku bireser e divê em bitewînin. Hekem bibêjin kerem beran serjê dike li vê derê kê biresere kê kirde ne diyere hevalna. Ji ber vê yekê divê em navderê nêr jî bitewînin. Dema ku navderê nêr bûn bireser divê em bitewînin. Qaydeya me ya giştî çi ye? Divê em navderê nêr jî bitewînin. Alîn porî boyax dike. Lê wiha tê gotin alîn por boyax dike. Navderê nêr nayên tewandin lê divê em bitewînin ji bo em bireserê bikarin nîşan bidin. Me çi got? Tewang heman demê de rewşê jî nîşan da. Rewşa çi? Yani kirdeya yan bireser e. Li vê derê alîn porî boyax dike. Li vê derê alîn kirdeya netewe ye. Ji ber ku dema niha da kirde natewe. Lê bireser ditewe û boyax dike li vê derê pêve bere. Evan dîsa tewang kengê derkeve holê dema niha da bireser ditewe. Îca jî em kartafa anê ji bo pirjimariyê em bikarbînin. Mesela ez zarokan dibim dibistanê. Ez zarokan dibim dibistanê. Li vê derê dîsa zarok li vê derê bireserin pirjimarî hildaye kartafa anê girtiye. Narîn pirtûkan rast dike. Narîn pirtûkan rast dike. Kê rast dike? Narîn rast dike. Çi rast dike? Pirtûkan rast dike. Li vê derê em pirsa çi rast dike? Pirtûkan rast dike. Li vê derê biresera me pirtûk derdikeve holê. Mamoste Spartek dide xwendekaran. Mamoste Spartek dide xwendekaran. Li vê derê dîsa xwendekar çi ye hevalin bireser e. Mamoste çi dide? Spartek dide. Dide kê? Dide xwendekaran. Kê dide? Mamoste dide. Li vê derê xwendekar dîsa me pirjimarî nîşandaye tewiya ye. Ew çêlekan didoşe. Kê didoşe? Ew didoşe. Çi didoşe? Çêlekan didoşe. Li vê derê geva ku em kê didoşe? Ew didoşe. Çi didoşe? Çêlekan didoşe. Biresera me derdkeve holê. Şevket Gulan av dide. Şevket Gulan av dide. Li vê derê dîsa kirdeya me Şevkete Gulan bireser avdan jî pêve bere. Pirsa me hevalno tewan kengê derdkeve holê. Demên borî da kirde ditewe. Demên borî da kirde ditewe. Me gava din çi got? Dema niha da bireser ditewe lê demên borî da kirde ditewe. Em lê binêrin Dilşayê sêv xwar. Binêrin dema boriya têdayê. Hemû demên borî da kirde ditewin hevalna. Hemû demên borî da. Lê em tenê dema boriya têdayê nîşan didin. Dilşayê sêv xwar. Em şûna dilşayê cînavkê em bikarbînin em ê bibêjin wê sêv xwar. Wê sêv xwar. Binêrin dîsa cînavke tewandî ji bo navderê nêr wê me bikaranî. Dilşayê sêv xwar. Dilşayê çi xwar? Sêv xwar. Kê xwar? Dilşayê xwar. Li vê derê em kirdeyê dikarin vîya wê peyda bikin. Li vê derê pêvedera me jî xwarine. Gulanê keledoş çêkir. Gulanê keledoş çêkir. Yan jî heke em cînavke em bikarbînin wê keledoş çêkir. Wê keledoş çêkir. Gulanê keledoş çêkir. Li vê derê kartafa ê ji bo navderên me derket holê. Serhedî av anî. Em şûna serhedî de em cînavke bikarbînin em ê bibêjin wî av anî. Ne wisa? Em dibêjin wî av anî. Wê çaxê divê em kirdeyê jî bitewînin. Em bibêjin serhedî av anî. Rêşadî mase paqij kir.
رشادی ماسه پاکش کر لوی داره ام شونا رشادی دا جناب که توان دی بکاربینه ام ببیشن وی ماسه پاکش کر دویم نافدر نجی بتوینن دمین بوریدم خواندکاران وینه کشاند بنرن لوی داره جبو قرطفا آنه جبو پرجماری ام دیسا دمین بوریده کم بخوازن کرده ام پرجمان نشان بدن ام وی آوی نشان بدن خواندکاران وینه کشاند زاروکان جام شکاند زاروکان جام شکاند زاروکان چه شکاند جام شکاند هکم پرسا و بکن زاروکان چه شکاند ام بکن و دمه برسر امای درکه و ولی جام برسف جامه نه وسا زاروکان چه شکاند جام شکاند که شکاند زاروکان که شکاند زاروکان شکاند و بر امای جیل و داره شکاندنه دوان کنگی دردکوه حالی هوان وان هجمران بشوپینن و لجیم خواه نوت بگیرن دما کو روک چید به اف گرینگه دما کو روک چید به دوان دردکوه حالی جبون نافدرین می مگود کرتفت دوانگی ایه چنته دلشای بنرن چنته دلشای الوی درجه ایه الوی درجه ایه و چاخه هونه بپرسن ما مسته اف ایه درجه چیه هوانو ایه داره وقتانده که بنافکری جبو نافدرین نیره ایه داره هوانو ایه پشتی نافدره دلشه جبو نافدرین می و قرطفت توانگیه جبو نافدرین می مگود ایه داره دلشه به چه قدیه؟ به دنگدری قدیه به آیه قدیه نه وصل ایه داره تیپا پفگریدانیه پشتی قرطفت توانگی هاتیه هوالا اف هر دو پیف راوکر و راوبر پرتن تولهف کرن یعنی راوکر هر تم پیفا دویمینه راوبر جی پیفا یکیمینه دوی اموی قد تجبیر نکن اموی لجم خو نوت بگرن کاری من گله که حسان ببه بنرم دلشال وی داره راوکر پیفا دویمینه راوبر جی پیفا یکیمینه هوالا گوا که راوک چید به هکر راوکر یعنی پیفا دویمین راوکر هم ببیجن نافدرک به گوهربار بد تاوه لی مثلا رنگدر توانگا رنگدران چه نابه لی او توانگا که هم دو بجم بلندتر او جوده او دو گوهر او راسته لی قرطافین توانگی ناگرم مثلا رنگدر قرطافین توانگی ناگرم اما بجم شونا دلشای ده ما بگو تا چنته سور مثلا سور بینه شونا دلشای اما بجم چنته سور yani çantayı reş, yani çantayı kesk. Bunların renkleri ne tevyan. Le dilşan navdir ve deri tevyan. Bivi avay dilşay revşa xoji nişanda. Yani ve deri revşa xoça nişanda, zayan da xo nişanda. Deste zelale. Bunların deste zelale. Le deri eya ve deri tevange hevalno. Eya ve deri ji negoçiye ve katandaka binavkiri jibun navderin ner. جبو نافدر نیر زلال و داره راوکره دست راوبره ام بسای زلال دست فهم دکن اولا هکه و مجرد قرطافین هکه و مجرد وقتاندکن تماشا نکرده هون دکارن کانال دا تماشا بکن یا جی بلکه از داین ملی راست جوره هکه جبیرم نچه هون دکارن تماشا بکن پشیکا ریشادی بنرن گوا کم دوجن پشیکا ریشادی لوی داره هوالون ریشاد دویا ما چه گفت دوان کنگی در که و حالی ما پرس کر دمکو روک چید بن دمکو روک چید بن پشیکا ریشادی اکرماج نبیجن ریشادی چه دوجن پشیکا ریشاد لی هوالون قایده ما چیه دویم ویج بیر نکن دویم نافدر نیرجین بتوینن جبر که زمانی ما زمانی که توان باره نابه که ام نافدر نیر نتوینن ام نافدر مید توینن و مجرد پرس کرک تنه لیبلی ام نافدر نیر نتوینن دوی ام بتوینن پینوسا روناسی بنرم پینوسا روناسی مروی داره روناس تواند چما راوک چه بو راوک گوه که راوک چید به ام تشتکی ام فهم دکن ام هم راوک دلوی داره ام راوک چید کن ام روشه که اجدیار دکن و ام روناسی مجبورم بتوینن جاوین خزالان کرتفا آنه وی داره جبون پرجماریه کرتا جاوین خزالان
Gulên baxçeyan. Gava ku em dibêjin gulên baxçeyan vê derê baxçe navdêr e an ji bo qertefa pirjimariyê me got ya vê derê çi ye? Tîpa pevgirêdanê ye. Yani qertefa anê û navdêra baxçeyî bi hev ve girêd de. Hevano pirsa me dewan kengê derdikeve holê. Ya çeremîn piştî cînavkên şanîdanê. Cînavkên me yên şanîdanê kîjan in? Çend hebin? Binêrin hevalino. Vê ji bo navdêrên nêzik, wê ji bo navdêrên dûr. Vê çêlekê giha xwar yan jî wê çêlekê giha xwar. Li vê derê qertefa tewangê derket holê. Me got piştî cînavkên şanîdanê qertefên tewangê derdikevin holê. Ji xwe tiştê ku em dixwazin ev yek e. Qertefên tewangê kengê derdikevin holê. Qertefên tewangê kengê derdikevin holê divê vê yekê li cem xwe not bigirin ji bîr nekin. Vê hevalino vê ji bo navdêrên nêzik, wê ji bo navdêrên dûr em bikartînin. Vê keçikê av anî yan jî wê keçikê av anî. Heke wê keçikê av anî weçexê em keçeke dûr nîşan didin. Heke em bibêjin vê keçikê av anî em keçekê nêzik nîşan didin. Binêre hem cînavkên şanîdanê tewiya her du ji tewiyan hem jî navdêra keçik ji ber ku mê ye tewiya. Çima? Piştî cînavkên şanîdanê ditewe. Vî hevalino vî ji bo navdêrên nêr û nêzik wî ji bo navdêrên dûr tê bikar anîn. Ji bo navdêrên dûr yên nêr tê bikar anîn. Vî ji bo navdêrên nêr ji bo nêzik wî ji bo navdêrên dûr û navdêrên nêr tê bikar anîn. Mesela vî qirikî xalîçe bilind kir. Yani rakir. Wî qirikî yan jî wî qirikî xalîçe bilind kir. Vî yan jî wî kûçikî mêvan tirsan. Hevalino vî kûçikî ji bo nêzik, wî kûçikî mêvan tirsan. Li vê derê kûçik li vê derê navdêreke nêr e diyar e. Vê derê me tewanga wê nîşan da û kûçik me çi nîşan da? Me got kûçik nêr e. Hevalino cînavka şanîdanê van û wan ev her du cînavk me got cînavkên şanîdanê van ji bo navdêrên nêzik ji bo pirjimariyê wan ji bo navdêrên dûr ji bo pirjimariyê tên bikar anîn. Van daran av bide wan daran av bide. Li vê derê dîsa qertefa tewangê derket holê. Hem cînavkên şanîdanê de derket holê hem jî li vê derê me behsa daran kir û dar wekî çi vê derê xuya kir wekî bireser me xuya kir da xuya kirin û me pirjimariya wan nîşan da. Van yan jî wan zarokan bibe hundir. Van yan jî wan zarokan bibe hundir. Lê divê me li vê derê bigota bibe hundirî. Hevalino hundir jî peyveke nêr e. Yani hundirê malê em dibêjin wisa bikeve hundirê malê ez hundirê malê dame. Yani jî vê bixe hundirê filan tiştî em dibêjin ne? Hundir navdêr e û nêr e divê bitewiya li vê derê. Lê kirmanc natewînin hevalino. Divê em bitewînin. Divê dawiya vê hundirî de î hebiya. Van zarokan bibe hundirî. Çawa ku em dibêjin bibe dibistanê, bibe em bêjin zarokxaneyê yani ji pêşdibistanê dibêjin. Divê em hundir jî wisa bitewînin. Pirsa me tewan kengê derdikeve holê. Piştî daçekan peyv ditewin. Ez ji Agiriyê me binêrin li vê derê piştî daçekê tewiya hevalino. Bajarê Agiriyê li vê derê bû çi? Bû navdêreke mê. Ya vê derê jî tîpa pevgirêdan heye. Çima ji ber ku navdêra Agirî, navê Agirî bi dengdêra yê qediye tîpa pevgirêdan yek hetiye navberê û qertefa tewangê ji bo navdêrên mê ê hatiye vê derê ez jî Agirî me. Em bi trênê diçin kar. Binêrin bi trênê. Karê ku pê tê kirin vê derê çi ye? Trên e. Bi trênê. Binêrin derya li otobûsê swar bû. Li otobûsê. Li zengilî bixe
بلا زارok bikevin hundirî binêrin melivê derê hundirî car tewan bila bikevin malê yani hundirê dibistanê ji zarokan re pirtûkan bistînin li vê derê ji zarokan re ev ana vê derê ji bo pirjimariyê me nîşan da pirtûkan bistînin bi mêvanan re biaxivin bersa me hevano tewan kengî derkeve holê ya şeşemîn piştî cînavkên pirsiyariyê me got ditewin binêrin hevalo kêjan hevalê ew bir kêjan hevalê ew bir binêrin li vê derê piştî cînavka pirsiyariyê derket holê te ji kêjan keçikê re got dîsa li vê derê tewiyayan kêjan hevalî ew bir binêrin kêjan hevalî gavek em dibêjin kêjan hevalî îya vê derê tewanga navdêrê nêr nîşan dide te ji kêjan qirikî re got binêrin î li vê derê derket holê em nabêjin te ji kêjan qirik re got em ditewînin em dibêjin te ji kêjan qirikî re got ji ber vê yekê em dibêjin divê em navdêrê nêr jî bitewînin ez kêjan xwendekaran bibim binêrin ez kêjan xwendekaran bibim qertefa anê ji bo pirjimariyê derket holê tu ji kêjan xwendekaran dibî wekî pers hevkiriye dîsa an li vê derê qertefa pirjimariyê kêjanê got hevalo kêjanê got em behsa navdêrekê mê dikin kêjanî got em behsa navdêrekî nêr dikin kêjanan got em behsa pirjimariyê dikin pirjimariya navdêran dikin yani gelek kesan gotiye herî dawî hevalo tewan kengî derkeve holê tewanga hundirîn mesela tewanga hundirîn jî heye hevalo kurmanc peyvên wekî çem şivan welat bajar bozan gavan serhat xerat û her wekî din ditewînin bi taybetî navdêrên nêr yên ku kîteya dawî da yan jî a hebe wan ditewînin çawa ditewînin mesela çem dibe çêm mesela ez diçim ser çêm dibêjin şivan dibe şivên nanê şivên bidê mesela dibêjin divê mirov bibêje nanê şivanî bidê lê bi vî awayî jî ziman da rûniştiye ev awa jî heye zimanê me de welat bûye welêt mesela dibêjin ez diçim welêt nabêjin ez diçim welatî lê hin kes jî wisa jî dibêjin ez diçim welatî bajar dibe bajêr mesela ez ê biçim bajêr dibêjin binêrin tewanga hundirîn a dibe ê em ji vê re dibêjin tewanga hundirîn bozan mesela nave dibêjin bozên mesela gavan gavên serhat serhêt xerat xerêt wisa dibêjin hevala em ji bo tewangê bi giştî dikarin vê yekê bibêjin heke pirsên we hebin heke tiştekî me bîr kiribe min ji bîr kiribe hebe hûn dikarin bipirsin ez dikarim bersivê bidim we heta waneyeke din bimînin xweşê de